Sîper maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşî dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş temaşevanên hêja em ê îro were bin digel xeleka me yekemîn bi navê Rûpelên Jiyanê digel di mêvan me yê hêja û delal ku em karibin di vê xelekê re em roniyê bavêjin li ser xebata jinê bi rastî wê xelekê me wê bernameya me hefteyane be her roja şemê weke îro em ê were bin digel jinên Kurd û digel rola wan ya ku di hemû awayan de ku kar dikin. Em gelekî kêfxweş in ku îro wê di jin bi me re bin ji wan jinên ku xebata wan heye di warê nivîsandina helbesta Kurdî de û di warê rêxistinî de, rêxistinên civaka sivîl. Belê mêvanê me Hêvîn Hiso û mêvana me Caşiyar em gelekî bi xêrhatina wan dikin. Em dixwazin ku destpêkê em wek roniyê bavêjin li ser jiyana her du mêvanê xwe, em ê wek kurtejiyaneke biçûk ji bo em mêvanê xwe ji wer pê bidin nasîn. Hêvîn Hiso, helbestvan û berpirsa komela helbestvan û berpirsa komela Komkar hevjîna Nemir Kenan Şêxo. Ji zayîna gundê Enis sala 1974an li bajarê Qamişlo di 2000 û di sala du hezaran de li Elmanya li bajarê Duisburgê ew Duisburgê ew rûdinê. Mêvana me Hemdiya Mele Smaîl tê nasîn bi navê Ca Şiyar Nêrgiz, helbestvan û berpirsa Komela Kezî ya Jinên Kurd, çalakvan Çalakvana siyasî û sivîl di sala 1901 di sala 2001an de dest bi helbesta kurdî kiriye, di sala 2002an de tevlî Partiya Yekîtî bûye. Berdewam kir ta destpêka 2020an li şaxê herêmî Komela Şawîşka damezirandiye. Diya Şiyar ji ji 2013an de ew jî wek miletê Kurd bû bi koçber bû ji bajarê xwe derket ji Kurdistana Rojava îro li Hewlêrê rûdinê. Em xêrhatina her du mêvanê xwe dikin hûn ser sera û ser çava hatin her du mêvanê me nî hêja. Belê em dixwazin gogê em bi mêvana xwe gelekî spas ji bo te jî ca Şiyar nizanim Em dixwazin ku em were bin di pirsên xwe de ku em bêhtir karibin roniyê bavêjin ser jiyana we digel vê dema ku em hev re biborînin û derbas kin. Belê Hêvîn ez dixwazim ku ez berê xwe bidim te û ji te pirs bikim. Te te karîbû bide xuyanî dikare bide xuyanîkirin destpêka karê xwe û destpêka nivîsandina helbestê. Dema ku te rahişt helbestê û te nivîsand gelo çi hestên te bûn? Her kes dema ku dinivîsîne hestin tên wê destpêka nivîsandinê me ro dikare hestê xwe bide xuyanî ji temaşevanan re. Belê Hêvîn fermo. Êvara teva bi xêr, ez hêvî dikim hûn tev di baş bin. Deng heye? Belê deng heye, deng heye. Deng çilo îl bawe, deng heye ana Îsra? Deng baş e, deng baş e, deng baş e, belê. Êvara teva bi xêr, ez hêvî dikim hûn tev di baş bin. Ez jî wek jin û keçên Kurd bi aliyê helbestê kêfa min ji pêşî de ji helbestê re dihat, min dixwest ku ez helbestê deynim. Gelekî min li helbestê Cegerxwîn xwend, kitêbê wî cem hebûn. Bavê min ji me re kasêt danîn ê helbesta Seydayê Tîrê û Seydayê Cegerxwîn. Kêfa min gelekî ji wan dihat, min dixwest ji helbestê gişêr dihat. Yanî çi kesê ku helbest danîba najîkê min dixwest ez têkiliya xwe bar bikim. Heta ê ku yanî di emrê min de bana ji ê destpêk jî yanî ê ku nih dest jî pê kirine min dixwest ku ez bi wan re bim û elhemdulillah ew tişt hebû yanî kêm bûn lê yanî hebûn. Çêtir bû ku tune bana. Lê mixabin helbesta min timî a qehra min tê, a aciziya min tê. Ez gelek caran naxwazim heta helbesta xwe ji kesî re bêjim ji ber ku acizî tê heyî. Wek ku acizî tê heyî kêfî tê tune ye. Lê dîsa jî hûn sax bin. Ez kêfxweş im îro di nav we de me û hûn sax bin Rabbî. Belê ew ew bandora her tiştî ser mirov heye dema ku radijî pênûsê û dinivîsîne ew ji hestekî dinivîsîne. Belê. Bi rastî Hêvîn ji sala du hezaran de tu li Elmanya rûdinê. Ez bêjim belkî te temenekî gelekî dirêj dema ku em bêjin ji du hezara de ev 20 sal dike. Tu gelekî bi hevjînê xwe Kenan Şêxo re nema ber çû ber dilovaniya Xwedê. Gelo di wan salan teva de çi astengî hatibûn pêşiya te? Dikarî ji me re bidê xuyanîkirin? Çiqas Belê, belê, belê. Te çawa karibû jiyana xwe wek jin te berdewam bike? Te ji sala du hezaran de te li Duisburgê rûnê li Almanya. Di dema ku dihat wê demê gelekî wek ana miletê Kurd û qandî tena bûn wek piştî şoreşa Sûriyê em dînin ku li vir Kurd pir bûne meroka danûstanê bar bike em di nav civaka xwe dibêjin lê te bi tena xwe li vê derkê ma te hat demekê ne dirêj hevjînê te Kenan Şêxo çû ber dilovaniya Xwedê. Te çawa karîbû wek dê û bav ji wan zarokê xwe re di vê xerîbiyê te çawa yanî çi astengî hatin pêşiya te ji wan 20 salan de heta roja îro? Gelek spas xwişka Îsra. Bi rastî çîrok li vê dirkê çîrokê me tê nivîsandin û ku tiştên meroyî taybet çêdibin jî çîroka mero rûdinên û kesên ê alîkir çîroka me dibêjin. Wek cê gogek alîkariya mero dikin, wek diyakonî em bêjin Jugendamt ewana alîkariya mero dikin, tê bibîni wê rajin defterê û çîroka min ji roja ez hatim heta roja îro bêjin. Yanî carna jê ez dixwazim wilo serê xwe dik wilo ez herim destê xwe li waxim ez bêjim bes bes serê min ji min ket. Ev kî bû ev çi bû ev jina ku ev tiştana giş pê re çêbûn. Yanî ez biçûk bûm wexta ku ez hatim û biçûk bûm jî a di malê de biçûka malê çiqasî mezin jî dibe herî biçûk dimîne. Ez hatim deh roja ez mam û wilo li hat yanî ez bi xwe ana dimînim ecêbmayî çilo me ev qatiştaya kir û ez bi ser ketim yanî ez nabêjim ez bi ser ketim lê tiştê ku ji me hatime kir bi rastî gelek gelek zor bû gelek zehmetî dît yanî Carna min dixwest ki hewilo yek bê pîrekik bi emir mezin ez bibînim ku hema çekê ê me lê be. Hebûn li dora min ne got tune bûn lê ne ê bajarê min bûn ne ê welatê min bûn ne ê xwe ji war veke. Û elhemdulillah dîsa jî em hinekî bi ser ketin ez nabêm gelekî ez hinekî bi ser ketim her du zarokê xwe xwedî kirin anha îca ji min dirêjtir bûn dibêjin em fedî dikin ji te re bêjin ya dê yanî jin a kurd xas gelek gelek tedayê dixwe gelek zorê dixwe gelek gelek tişta dike û gelek tişt jê tên lê yanî ka ew kesê ku karibe dîsa xwe vegerîne. Zor bû. Belê. Bi rastî mêvana me yî Dinca Şiyar ez dibêjim belkî problemên li ba hebin di warê elektrîkê de û li Hewlêrê rûdinê û elektrîka wê dire ji ber elektrîk dire înternet jî dire. Em ê li hêviya mêvana xwe bin heta nekî ku karibe derbas be û ew jî bi me re hevbeş be. Belê hêvîn dikare tu helbestvan û helbestê bi zimanê kurdî dinivîsîne. Em karin guhdarî bikin li helbestek ji helbestên te ku bi te ji me re bixwîne. Û bi rastî silav jî tên ji temaşevanan. Ez ê helbest bêjim lê Em spasiya mamoste Silavê temaşevana, silavê we ser serê min. Abdulcebar Abdullah Xidir Elmelî dibêje. Bi navê malbata Roj News ya Exbarê em hêviya serfiraziyê û serkeftinê ji we dixwazin. Gelekî spas mamoste Ebdulcebar Ebdullah Xidir Elmilî. Gelekî spas. Belê hêvîn fermo. Gelekî spas Xurşîd Elwelî. Em kêfxweş in ku hûn jî îro li me guhdar dikin. Ev ê va çend salê talîn de hatine. Belê, belê, fermo. Abdullah Yusuf gelekî bi xêr, şeva we şev şeva we jî baş bi xêr be. Ana bêjim ez hêvî dikim ku ez Belê. Ev kesê me nî ku va çend sala hatinî yanî Li wan derin dibêjin em xerîb in ez li wan dimînim sekinî ez dibêjim çilo hûn xerîb in hûn ne xerîb in. Yanî ême di wextê me de heta em carekê dadketin em diştexilîn telîfonek me lê dixist telîfonê me çênedibûn. Anha WhatsApp çêbûne, Facebook çêdibe hûn di cî de diyûn bixwazin hûn karin biştexilin û tev wilo jî ne razî ne. Belê belê di dema te hat ev tişt giştin nebûn ez dibêjim ez Hinekî êşiyan psîkologiya min gelekî gelekî daket. Belê belê. Berê kasêt dadgirtin hêvîn kasêt dadgirtin û ji hev dişandin ew jî diriya hin karê ku bida kete Ez nexweş ketim divabû ez biçama nexweşxanê. Belê. Belê em zanin belê belê tu wek jinekî Ez nexweş ketim divabû ez biçama nexweşxanê û zarokê min Kesin e. Belê. Gelekî spas mamoste Mehmûd Ebas. Silav û rêz ji bo we jî. Belê hêvîn em zanin te gelekî êş û azir dîtine di wan 20 salan de wê ev helbet ev tişt xuyanî ye ji ber wek jinekê tena xwe bimîne û hevjînê wê zû çû ber dilovaniya Xwedê û tu ma dayika wa zaroka li welatekê xerîb û kes li dora te tune be. Ev rastî wê wê cê êşê biştere û wê bimîne wek daxekê li ba te gogite ev rojana çawa te derbas kirin. Belê em dixwazin ku ana em li helbestin te em guhdarî bikin û nivîsandinên te gitkaribe ji ber helbestekê bixwînin. Gelekî bi xêr mamoste Bunya Cegerxwîn silav û rêz ji bo we jî. Ez nexweş ketim û divabû ez biçama nexweşxanê û kes tune bû cem zarokê min bi ya divabûm dest zarokê xwe danîba cem dewletê û ya jî min zarokê xwe danî cem dewletê û ji min gotin roja tu ji nexweşxanê derkeve me zarokê te bidin te. Me wilo kir lê ez gelekî aciz bûm. Yanî gelekî ez êşiyam ser êşa xwe de êşik dijî ez êşiyam wexta zarokê min birin yanî ew cara pêşî bû. Piştî ku ez vegeriyam çûm oda xwe min kes nedît ji deftera xwe pê bi kêleka xwe got ez kula xwe tê dihilînim. Belê. Ber çavê xwe danî bavê wan û felek û mijwar kula xwe digot. Zarokê te li cem hikûmetê man nema dan te piştî tu ji nexweşxanê derket. Ez ana çîrokê ji te re dibêjim. Belê. Min danî dîsa hêlîn xera bû erê yar. Dîsa hêlîn xera bû erê yar. Bihar hişk û zeha bû ji rivîna sar. Cûk nikarin derkevin ew ji sermê bi hêvî û omîd in tîna germê. Perî hemû weşandin ji bo çêlîka, çêlîka jî lîstin mîna pisîka. Wan ew perî firandin ji nezanî dem û dewran geriya û xerab û xanî. Windane ew ne li erd in ne li ezman, Xwedê çêke bihar wê bê ey zeman. Perî şîn bên bifirim ez li deştê bi soza. Rût û tazî me ez. Biharê dibînim wa bişkivî rez. Dibên roj ji bo te û yek li ser te. Te rojê xwe qedandin ka destê te. Gerek êdî bi min re bibe heval. Da hêlîna çêliyan ez bikim mal. Ji bîr bikin dibistana reş, kêfxweş bibin ew jî bi kulîlkin geş, netirsin ji roj û mehên mayî, dixwazim wan xwedî kim bê kêmayî. Naxwazim hey bêbext Ji te gelek tişt. Ger tu dev ji me biqeri bo me bihişt. Şev û roja berf baran dibarî gelo ma qey bihar nîne li vî warî. Gelek kulîlk berî şîn bên te eşq kir bi vê ser Hatê bigê kur bese êdî hêdî hêdî vegere ji me hemyar e tu dijmin e eşkere. Fedî nake ji rewşa em ketinê ne pîroz bi roja ke em hatinê. Xwe bevd û rab ji nav me tu çi dike? Çi çîroka nih ji min hazir dike? Nit xatirê çêliyên bê per û bask gorî te bim min ji vê canê xelask tu ji ba xwe Ez jî êdî ji ba xwe ji niha û pê bi her kes bijî serbixwe. Meyzê niva cîhan tev di bihar e. Gotinê te di guhê min di guhar e. Bi xweşî xatir ji min bixwaz û here. Te ez kuştim ma çend û çend ji te re. Da ku ez jî derdê xwe derman bikim. Bi dilxweşî çêliyê xwe dilşa bikim. Pêk ve bijîn rûnên bindarek bi sî. Tiştê te da min tu ne di her kesî, tu ne di her kesî. Dest xweş, dest xweş. Te dilê me êşand bi helbesta xwe re destê te sax be û hestê te sax be. Bi rastî hestin wek dibêje rastî tê de bûn. Ji dil te nivîsandiye, te ji êş û azeran nivîsandiye. Destê te sax be hêvîn, hêviya jiyaneke xweş. Û şahî ev rojê te yî mabên ji ber ez bêjim te gelekî nexweşî bûrandiye lê hêviya rojên xweş ku di pêşrojê de li pêşiya te bin û dikarin bê jiyana xwe xweşî berdewam bike bi zarokê xwe re û bi dilekê xweş û bi kêfxweşî û jinekî wek te jîr û jêhatî ku karibû vaqên sala li welatê xerîbiyê bi tena xwe û bibe dê û bav ji her du zarokê xwe re û zarokê xwe bi bi vê bi vê xwedîkirina ser bilind xwedî bike ca bextiyar bi rastî em kêfxweş in bi jinekî wek te û em dixwazin ku jinê wek te gelek hebin û em hêviya dilxweşiyê û dilşadiyê ji te dixwazin. Belê hêvîn ez ez dibêjim her kes wextê ku tişkî dinivîsîne û berê xwe dide Berê xwe dide pênûsê. Helbet bandora kesna li ser me ro heye ne wilo ye. Bandora bandorna a helbestvanna a nivîskarna a kesne ji dora me ro li ser me heye. Gelo bandora kê li ser te hebû dema ku te helbest nivîsand? Birê min resam bû. Wexta ku wilo radihişt qelemê xwe û diresimand yanî tiştin wilo diketin serê min de çilo yanî tişta datîne. Û ê me ez kêfa min ji stranê û min jî datanî û helbestek hebû gelek xweş bû. Sê çar caran min ji birê xwe got. Yisra lewhak danî eyn tiştê serê min de bû. Yanî alîkariya birê min her du jî kêm min hebû. Ferîd jî Wehîd jî. Û li vê dirkê jî li xerîbiyê ez û gelek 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 tesîra wî vê dirkê li min hebû. Gelekî jî fêde li min kir, gelekî ji mir dida û distan helbestek xwe datanî min jêr digot. Yanî dan û stendin dor tam war şev de jî gelek hebû. Û carna tişt tişt nadikişîne. Belê. Belê, te got dan û stendin nav te û erşev gelek gelek hebû. Yanî dikarî bes bidê xuyanîkirin ew girêdana we bi hev re. Wek hevaltî. Wî jî helbestê xwe ji min digot û min jî carna tiştin digotin min jêr digot min datanî min jêr digot min digot şeva mûlo danî Mêvanan. Nawlo bik helbest wîna hebû. Helbestek wîna hebû gelekî kêfa min jêr hat û min xwe di wê helbesta wî didît. Helbesta wî a got bêje çîroka evîndarekî lal. Yanî gelekî xweş bû ca got Eşref de ka bera ev helbest a min bi lo. Belê. Hêvîn. Hêvîn pirsek hatiye em dixwazin em vê pirsê bi Em bixwînin berî here û em karin dîse em derbas bibin warê hevgirêdana te û û mamoste. Dibêje Fatma Yusuf, hevala me Fatma Yusuf Mihemed dibêje çawa helbestvan kare helbesta xwe pêş bixe ji bilî xwendina zêde. Ji bilî xwendina zêde. Belê dikare bersiva wê bide. Pêşî divê hestê mero hebe, divê mero hazir bi ji helbestê re ne go yanî ne her kes kare deyne yanî yek divê hazir bi bixwaze tiştekî deyne çîrokekê deyne dûra îca tiştê derdor ew jî bengiha. Got ez hazir bim ji helbestê re ez bawer dikim yanî divê pêşî mero hazir bi heta mero kare bideyne. Belê. Belê dikarî berdewam bike ew çîroka te û mamoste Erşef dikarê berdewam bike ew hevgirtina we bi hev re û hevaltiya we bi hev re. Belê fermo. Dema talî gelek gelek em hevdu re diştexilîn mixabin dêşiya. Problema deng li ba te hê mixabin gelek tiştî hebûn pîreka wî hê. Problema deng li ba te heye hinekî ez dibêjim ro dengê te biçikî. Çawa Îsra? Fermo. Fermo deng hinekî ne ne safî li cem te biçekî ne safî ye. Deng ba xwe hilt. Ê wallah min deng li cem xwe xurt kir. Interneta Hêvîn dereng dimeşe. Interneta te kêm e Hêvîn belê ji ber wilo. Ez pirsa dikim û piştî pirsê me tu hinekî belê fermo. Belê belê belê. Hinek îro problema me jî heye bi ca şiyar ew jî mêvana me bû bi rastî wê cê xwe da girtaya lê xuya ye elektrîka wê çûye. Elektrîka wê çûye ew jî pê xuya ye ne bi destê wayê dibe zane ku ke xwe dibe înterneta wa jî dire. Belê fermo ki dikare bêje helbesta wî berî ana te digot û çawa bandora wî jî li ser te hebû a Erşek. Fermo. Belê hêvîn dengê min tê te. Berê ana deng tê. Belê min got dikarê berdewam bike hêvîn me du carî tu qut kir bibûre me xwest wextê min pirsa bêjin. Te wek hevaltiya te û şefta te got em dixwazin got dîse tu ji me re bêje û ew helbesta wî te got û man sekinî bi rastî me te xwe kir me pirs xwendin dikare dîse berdewam bike. Yisra mişter got zarokê min dewletê birin û û ji min gotin roja tu ji nexweşxaneyê derkeve em ê zarokê te bidin te. Belê. Nizanim xuyayî deng xurt dibe. Na na deng tê deng tê deng tê me deng heye. Bêj kerem bik. Belê fermo. Belê Hêvîn. Hêvîn dengê te heye Hêvîn. Ez nizanim tu giya bû kîja pirsê deng li cem me her piçkê qut dibi dengê we geh tê geh nayê nizanim û em ji te got min got ez nexweş ketim me birin nexweşxanê û ger gotin gerhekê ez mam zarokê me man li derya û û dihatin xwarin vexwarin dermanê min dan min û kesî nedigot tu çi dikî jî. Min ji wan re got min got ez rehet im ez ê derkevim ji nexweşxanê bê fateyê. Ez ji nexweşxanê derketim ez çûm cem Jugendamt min ji wan re got zarokê min bidin min. Min got tu kaxet nedane min got na got hetanî divê nexwe îca tu vegere nexweşxanê dîsa tu tê bimîne heta kaxetê nedin nadin te min jî got ez venagerim. Min jî serê xwe eş kir xelas ez rehet im ez venagerim ez venegeriyam. 18 roja ez mam li malê tenê û ne zarokê min din min û ne ez jî vedigerim. Yanî carna divê te Elman xwe bînî govayê ez li vir im û ez hem û ez sekinî me û ez karim zarokê xwe bibim. Bi xweşgayî bes ne bi şer ne bi pevçûn. Guhdar bibi ders ji war yanî ez ketim şaştiya di bera bibi ders ji we re. Me yekî terceman bi xwe re bir û me hemî jî bi xwe re bir û bi vê helbestê min zarokê xwe stendin. Navê helbesta xwe min kir Ser Eşk im. Min ji wan re got Ser Eşk im. Dev ji min biqer gelek ser eşk im. Dev ji min biqer gelek ser eşk im kî ji mir bêje bi a xwe dikim. Ji xwe bahwerim tiştê dixwazim û ta gipêk neynim ti car re. Venagerim ez ger tê de herim nebêjin jin e ez erd û ewr im. Û weke min ser eşq kesî nedîye nebên xerîbe. Nizani ziman li jînê carek digere zeman. Hûn a xwe dikin lê pêk ve nehat vayê şiyar bûm îro ez wî naxwazim derzî û hebê we ez pê narazim. Ka dîmiqratî ka gotina gel hûn dibêjin em dikin bi xitma pel ev çi derew in. Rastiyê bibêjin dema digê we hûn har û gêjin. Îro gihiştim wê daxwaza we rastî bibêjim bijî ji bo we. Ber ji roja roj min ha ji xwe heba. Ger ma ez nedibûm seba kesin wek we dilsar û kir ez jê natirsim sar dibim bêhtir. Soza min dayî zê pêk ve bînim vê sibê gula diçînim we omîd û mebest doz ji ba min bû û we jî xweş dikir xwelî serê me min behwer dikir pelda digirtin bi gotina belê dawî xuya kir darkê hewdelê. û serê min da min reş bikin li ber kurê min lê pêk ve nehat. Nêta ne safî, alîkar in ew Xwedê giravî. Min ji we re got ta cara sedî ez qet nakim fedî. We deva anîn li nav erdê xwe ji bo wan deva hildin deriyê xwe. Nebê warim ez çi bikim warê min îro bin dest e û pir dûr e ji min. Dem dibe êvar ta destê sibê ro derdikeve. Roja me bê, wê roja me bê. Dest sax, dest sax. Tu dilê me tê şîn. Bi rastî dayik dayik xwe tim ser zarokê xwe dike û tim kezeba mirov ser zarokê me tê şi heta me mezin dikin. Piştî mezin dibin jî û em dibînin ku guhdana wilo bi me tune ye û guhdana gi me dawa û me çawa rihê xwe dewa kir. Lê herî ew hestê dayikê û ew dilêşiya dayikê lê çawa zarokê te ji te biçûk bûn û ji te dema ku çûn dûr bûn. Belê hêvîn hêvî dikin ku di pêşrojê de dilxweşî bê pêşiya te. Xweşî bê pêşiya te. Belê ca şiyar xuya elektrîka te çûbû em xêrhatina te dikin û em kêfxweş in ku tevlî me bû. Em kêfxweş in ca şiyar ku tu tevlî me bû. Belê. Belê tu bi xêr hatî ca şiyar. Erê welleh li min bibûrin welleh ne sûcê me ye. Belê belê. Belê belê. Em hêvî dikin ku elektrîk nima siretê te sekinî ca şiyar te sekinandî mayî dikare cem xwe veke. Aha. Gelekî bi xêr ca şiyar em xêratina te dikin em kêfxweş in ku te bi me re berdewam bike û em hêvî dikin ku bes eletrîk her eletrîka te dire û înternet li cem hêvîn dire bi rastî em îro problema a eletrîkê û înternetê her du hebû gelekî bi xêr ca şiyar ca şiyar helbestvana kurd û çalakvana sivîl û siyasî Em xêratina te dikin. Em dixwazin ku em berê xwe bidin te û ji te pirs bikin. Dema ku te rahişt pênûsê û te nivîsand, çi bandor li ser te hebû, çi goman û hest di di canê te û dê te de diçûn û dihatin? Dikarê ji me re bidê xuyanîkirin dema ku pêşî te rahişt pênûsê û te helbesta kurdî nivîsand? Ez jî xêrxwaza we dikim, spasiya we dikim. Em tev bernameyê we bûne û li min bibûrin ev mesela teknîka elektrîkê bû. Ez çi bêjim ji te re ji mesela helbest û û wextê min rahişt pênûsê ji bo îş û azarê civaka me yanî em ji civaka xwe me dest pê kir. Yanî civaka dora me, civaka kurdî yanî tiştê ku di hundirê civaka me çêdibûn ew zehmetiyê ku dikişandin miletê me tesîra wan li ser me hebû me dest bi helbestê kir. Bi taybet me dest bi helbestê kir hîn min nizanîbû binivîsanda. Îca min xwe xwest gelekî hewl da xwe ku ez xwe fêrî zimanê kurdî bikim, zimanê dayika xwe ez binivîsim. Ji bo ez karibim êş û azarê miletê xwe li ser kaxeza deynim. Erê, îca heger em bi civaka xwe ne yanî bi civaka xwe em hene. Ji ber wê em êşa miletê xwe dikin helbest û em pê nerînê xwe dibêjin. Erê wela. Bes di wek yanî ez karim bêjim di salê 2000 2001 me wilo wek îlham bû hat bi digotin helbest bes wek min ji te re got min nizanîbû 2002 siya bû me xwe fêrî zimanê kurdî kir û taybet ew rehma Xwedê lê be çûye rehmetê. Seydayê Keleş me ew anî me doza me fêrî zimanê kurdî bike me 15 şexs me civandin û me lewhe jî çêkir min li mala xwe ew ew kesana dicivandin û Hikmetiyê Seydayê Keleş dihat dewra zimanê kurdî me vekirin me fêrî zimanê kurdî bike ev destpêka wê. Belê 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 her bijî ji te re ca şiyar her bijî ku ge destpêka xwe te di destpêkê di fêrî zimanê kurdî bû û te bi zimanê xwe yê kurdî nivîsand. Belê ca şiyar helbet hewldanek hebû piştgirek ji te re hebû ku ge te bi zimanê xwe û helbestê binivîsîne dema diket warê wêjeya kurdî de. Kê piştgiriya te kir? Bandora kê li ser te hebû? Gelo a civakê bû ya a malbatê bû ya a rewşa ku tê de jiyana xwe berdewam dikir? Ya rewşa wek em dibêjin û gelek em di warê zordariyê de bûn dema di 2000 de te nivîsandî hîn di dema destdirêjaya rejîmê jî pê hebû. Her kes û ji hestekê dinivîsî ne ken ji hestê evînî dinivîsî ne ken ji hestê welatparêzî dinivîsî her kes û û hestin wê hene û her kesin bandorek li ser wan heye. Gelo çi bandor li ser te hebû dema ku tu derbasî wêje û nivîsandina helbesta kurdî bû? Wek min got di destpêkê de bi rastî tesîra civakê li ser me hebû û êş û azarê ku me li ber çavê xwe didîtin. Hin nêzîkî me bûn, hin ê malbatê bûn, hin ê derdora me bûn. Me me dixwest wilo Ew ew hisê ku ku em pê tesîr li me dibû me dikir wek helbestê û me ji xwe re dinivîsand. Bes piştgirtiya min gelekî hevalê min bû nêzîkî min û diya min xwişk û birayê min yanî gelekî kêfa wan dihat wextê min me digot va ez van tişta zanim kêfa wan dihat min yanî piştgirtiya min dikirin. Belê. Belê. Baş e cekê xweşiyê dema ku jinê xwe kurd bînin di van awaya de nivîskar bin û wêjevan bin û û berpirsê komela bin belê ca şiyar helbet helbestvanê helbestê te wê hebin dikarê helbestekê ji tefema şevana bixwîne bo em wî hestê te em nas bikin em derbasî hundirê hestê te bibin di rêya nivîsandinê te de. Welleh ez ê ewel helbest wextê ku min got hîn min nenivîsandibû bes pişt re min nivîsand. Belê, belê, belê. Belê bi rastî ji temaşevana jî gelek silav tên, gelek silav rêz ji gişa re. Bi xêr hatina we dikin ew temaşevan. Em jî kêfxweş in ku îro berdewam in bi me re û û ew jî piştgir in ji we re û pirsên wa wê ew helbet sûdakê em ê di riya wan pirsê wa wê bigihê me jî û bigihê wa jî. Belê fermo ca şiyar. Gelekî bi xêr. Baş saet xweş. Ewel helbest me yekemîn yanî helbesta min yekemîn. Belê. Hesreta min. Roka me çû ava ber êvarî, dil û keserê me xwe nedabûn alî. Ez bûm bilbilik baş şikestî, bê cî, bê warî, ez mam li ser dare tişkî dema buharî. Ez dixwazim dara min şîn bibe li dîwarî, welatê xwe bibînim ber çaralî. Roj bêm naskirin li cîhanê bi ser bilindî, bi delalî, ma ne bes e ev bindestî û kedxwarî, ma ne bes e ev bindestî û kedxwarî. Saet xweş, saet xweş, her bijî saet xweş. Gelekî spas. Hêvîn, nizanim piçkiyê înternet li ba te baş bûyî, piçkî bêhna te jî dibêjim fire bûyî. Ji ber pêşî tu gelekî ser azerên xwe disekinî, ser êşên xwe disekinî. Helbest bandora bandora wê êşa ku te got wê li ser te hebû ji ber wilo helbet piçkî bîna te neka vebûyî. Em dixwazin dîsa em te berdewam bikin. Hêvîn te got gelekî hevaltî di nav te û erşev de hebû. Te dikarî hinekî bidî xuyanîkirin wê hevaltiyê û helbestin wî helbet te te ezber kirin ji ber kesên got bin heval bi mero re mero jiyana wa û helbestê wa jî ezber dike. Dikarî hinekî ji me re biaxive. Gelekî ez wîna em zarê xalê min û tiyê wana em bi hevdû da naskirin ew bû Qado Şêrîn bû em bi hevdû da naskirin ji ber ku em nêzîkî hev bûn ez li Lüneburg bûm ew li Hamburg bû. Û naskirina me ji hev re her du jî me fêde li hevdû kir yanî kulê min jî hebûn û kulê wî jî hebûn ew jî nexweş bû û aciz bûm wilo. Me her jî Me kula wî biçûk dikir, wî jî a me biçûk dikir. Yanî me karîbûn bi hevdû re biştexilin, me ji hevdû fêm dikir. Bin xwe anîn ji min re helbesta min ji wê helbesta wî nar hat, min jê re got Eşref kamera ev min re bi Min jê re helbest got ma ecêb mayî û digot wellahî gum nekir va kitêba hê bigota ateyê. Îca bi taybet dema talî ber çûna wîna diçû dihat wê telefon vek mesela helbestek va ana e ehil datînim digot de ka bêj. Helbesta wîna Çîroka evîndarekî la li ber sawa nalîn û xewnên te di bin sîwana awirên te de li barana payîzên tê de li wan dilopên zenglînî guhdar im. Di wan kêlîkên jiyana nîvco di reşiya taristana zarokiya xwe bê zarotî li ser pişta hêviya siwar dikim. Dilê xwe di navbera her du çîmên te de ji dadgeha viyanê re dişînim. Ji wan tîpên şaxvedayî sirûda koçberiya xwe û rê û nîşanên te ne ji çavê min diçin û ne xewnên min ji wan têne şûştin. Lê dîsa jî zimanê pînosa min li ser vedana awirên te çîroka mirina min dinivîse. Li ser mest û gêj dike. Ji wê roja ku te awir veda û çend êrîş avêtin sînga min, ji wan tîr û kevanên restemî hîna jî şev min di paşla xwe de himbêz dike. Hîn heyv pesnê bedewiya xwe ji stêra re dihûne, ew ronahiyeke tirivînî li ser çîmên xwe radixîne. Û te bikarîba bi wan sawêran re pişta xapandina xewnên hezar salî tinekê bişkenanda. Menê di li ber ronahiya heyvê nema gazin ji stêra bikira û wê nema roj wê nema pişta xwe bidana soz û hêviyên menî nêrgizî wê dara me min gelek cara çîroka xewnên xapînok ji te re dihûnand te jî li ber wa çîroka dîlana sermestî dikir û tu di xewa giran de difetisî. Piştî te me ew çîrok hemû di hundirê şikefta sînga xwe de veşartin. Wa çîroka pir hêviyên min girantir dikirin û her diçûn kerwanên min diketin rêjne bê rêç û xewnên min ji hevdû taromaro dikirin. Dizanîbûn di xewnên bê temen. Di wan rojan de xewna koç dikirin û dixeyidîn. Wa xewnistana ez ji nav xwe diqewirandin. Nizanim çima di wan kêlîkan de giriyan û çiqîn. Dar û dehlên sozdar bi serê çiya ji agir û stêr ji asîman bi peyvedan dihatin çinîn. Min li ser qadeke beyar şilfî tazî dihişt û ez li ber çavên her kesî. Birînên ku dilê min didibûn hemû ji ber gazindê te bûn cana min. Stêr ku ji asîman dihatin rijandin hemû ji ber awirê çavê te bûn serxweşa min. Şevên ku ez di nav pêlên xwe de vedgevizandim hemû ji ber pîsa min bû binefşa min te derya min çiqandin ji dema ku tu bû Perîke bihiştî te sorgul ji dil soza hevdîtinekê da min ji perîkên Taûs û kevoka min bîranînin xwe saz kirin te xwe spart stûnên beyaniyên bê dil û te ez di nav awiran de razandim bê ciwanî anî. Her bijî saet xweş ev helbesta Erşevan Oscar Oskan bû ez bêjim çê ber dilovaniya Xwedê rehma Xwedê lê be em bi rastî kesên wek ew dema ku gidirin xesaretek mezin ji me re ji wêjeya Kurdî re dema ku ev pênûsên wilo bi nav û deng û wilo zengîn ku gijna me bar dikin. Belê dilovaniya Xwedê li canê wî be got îro em wî tînin bîra xwe divê bawernama xwe de. Belê gelek silav tên bi rastî em em jî em bixêrhatina mêvana teva dikin, bixêrhatina temaşevana dikin. Gelekî bixêr Necah Hovik, gelekî bixêr Jina Mûsa, Mamosta Abdulwahid Elwan. Gelek mamostayên me gistava ji me dişînin. Em kêfxweş in bi wa û silavê wa ku îro bi me berdewam in. Belê ca Şiyar ez ê berê xwe bidim te, tu wek berpirsa Komela Kezî ya Jinên Kurd. Di van rojê em ê têkevin hinkî warê jinê û tundûtûjiyê de û ku ev kesê ku gilme guhdarî dikin ji ji temaşevanê me zilam ji bo ku em zanibin ku tundî li ser jinê heye. Di van rojên 16 salî bibûre di van rojên di van 16 rojên pirtuqalî roja cîhanî ya tundûtûjiya li dijî jinê. Gelo tu wekî jin tu jinê dibînî ku tundî li ser heye heya kîjan astê? Gelo tundî li ser giran e ya tundî li ser sivik bûye yan tundî li ser nemayê? Gelo tu wek nerîna xwe ke jin û di komela jinê de dikar dike tundî heya kîjan astê li ser jinê heye? Tundî ser jina me nî kurd û jine Bi taybetî yanî jina kurd ez karim bêjim û jinê li dinyê tevî ez bê qey jina me yanî pêş ketî ji ser yanî ev tundûtûjî ji ser wê ez karim bêjim 75 sedî ser rabûye. Yanî jina kurd Di hemû warî dikare karîbû xwe bigihîne, dengê xwe bigihîne û vê vê zilm û zorê bi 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 karê xwe û bi bi xwepêşindana xwe bi xwe xwe rakiriyê. Yanî wê bi xwe xwe rakiriyê. Bes mixabin ême li vir nerînik me heye yanî tim ez dibêjim ji dayika re, ji jina re, ji kesê nû dizewicin ez dibêjim ku heger zarokê we çêbûn zarokê xwe wek hev perwerde bikin. Çi keç bi çi law bi. He tim û dayim dayik qedrê Kura digire bêtir ji keçika. Ferqê dixin nav wana. Ew wextê ferq dikeve nav keç û kura de, ew kur teb'en xwe dibîne li ser xwişka xwe, li ser dayika xwe, li ser jina xwe, yanî evaya Caşiyar bibûre. Caşiyar dema ku dê ferqê dixin nav wa de gelo çi sedem e? Gelo çi sedem e? Ne sedem civaka me yê, civaka me yê a ku mêr ew xwe dibîne desthilat Di civakê de dema ku keçik ji jêr çêdibe mêr wê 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 buhayê nade wê jinê lê dinerin nerînekî kêm û keçik jêr çêbûye madê wî tê kirin. Gelo ne ev sedem e ku dê jî mecbûr e wek dikeve wek warekî nû zor tê ser ku firqeyê tê xêne qeba we gerek dê bêhtir hişyar be bes ev hişyarî dê dema ku ji dêr ji tê xwestin ez dibêjim ev rola mêr bêhtir li ser heye. Dema ku vê cudabûnê dikin navbera keç û lawan de. Ji ber law bêhtir buhayê wî di civakê de heye û em bi zilama tên girêdan bêhtir em tên girêdan em dibêjin bera zilamê me razî be. Yanî dan wek dibêjin ev dibêjin dana Xwedê gir keçik çêbin were lawik çêbibin ji jinê re. Lê dema ku dibê filan kesê mêr dibêje filan kesê ca ca heft lawa ye. Ez nizanim gelo baş hefta wa ev malbataya wê zengîn bibe yan şeş heft qîzan wê zengîn bibe. Ez bêjim gerek wek hev bin. Bi di nerîna min de bi keçikan bi keçikan bêhtir zengîn in ji ber keçik bêhtir ew hinyetê didin dê û bav bêhtir dilê wa bi ser dê û bavê wa ve ye. Belê. Rast e ew heye. Bes ji zem yanî ji destpêka dinyayê ez dibêjim ev tiştaya heye. Bes ez dibêjim çi hin bi hin dinya pêş dikeve. Gerek yani hin bi hin ev tî ji nav miletê me rabe. Yani jinê me pêşketîne, mejiyê vekirîne, xwendine, yani dirin camia, dirin mamostene, textorin, mihamîne, yani hemî tişt. Yani xelas me vê civaka xwe biguhere. Ew cîlê berê çû, ev ev fikra Yani ev mejiyê kevn çû gerek em mejîkî nih em ji xwe re bixuliqînin. Yani em bihêlin ku civaka me bê guhertin ser vê vê fikra ku no ferqê dixin nabêna jin kur û keçê de. Ez ji ber wilo dibêjim vera dayika me şiyar be ji vî tiştî re. Ji bo wilo ez dibêjim ez anim. Belê Caşiyar berpirsek hatî Caşiyar Zara Brahîm dibêje êvar baş bo we hemûyan gelekî bi xêr mamoste Zara we ez ez dijî dijî wê yemê dijî wê me ku di weşanê zindî de ji ji jina re bê gotin pîrek û û peye Û peya û mêran re bê gotin zilam. Belê em em jina dibên jin pîrek belkî ew nerînekê cem me dide nerîna pîrbûnê bêtir dide em dibên jin û rêz û silavên me ji hemû birayê min ê hêjar em ne dijî birayan bes em dixwazin em wek heviyekê rewşenbîrî em karibin çêkin di nav xwe de em karin belê. Dixwazin em ne bes gotin em dixwazin Her kesik ji mala xwe dest pê bike. Yanî ana ne ser gotina me go jin wele pîrek. Ew bi xwe jin bêtir laiq e, xweş e, mero wilo bêje. Bes xwezî hiqûqê wê jî bidêne û li ser bisekinin. Ji mala xwe mero dest pê bike. Ê me ez bi tevayî diştexilim. Ez ne ser hinkî mueyen diştexilim yanî. Peyva min li ser civakê tevî yanî. Ê me ez ev nerîna min. Belê saeta te xweş. Em ê herin cem hevala xwe Hêvîn. Hêvîn tu wek berpirsa komela Komkar li Duisburgê li Almanya. Belê dikare ji me re bide xuyanîkirin wek komela Komkar ku çi karî bû ji miletê Kurd li vê derkê hûn bikin? Xwişka Îsra gotineke ez dixwazim bêjim ser vê pirsa ku Aret ji ca şiyar kir. Profesorek bû bi rastî yanî. Wilo em ji xwe re ştexilîn ser jin û û mêr û wilo wilo got ku ca Bextiyar got hûn jin xwe bi xwe hevdû dixin. Pîrekek ku jinek ku vayî hîna mêr nekirî kesî ji keçikêr gotî zilama ji keçikêr gotî Xwedê nesîbê te bîne. Keçik ku mêr dike te dîtî zilam ji jinêr gotiyê ji Xwedê lawkî bide te. Keçik wexta halkî dibi hîn di zikê ca xwe de yî li ber guhê wê yî dibêje Xwedê lawkî bide te çi bê law be. Yanî li ber guhê wê yanî te ti carî heyata Zilamekî zilamekî re gotî Xwedê lawkê bide te. Jin ji jinê re dibêje, Keçikek wê here dawetekê pizikek ser wecihê wê bi belkî feqîrê di wê wextê de xwe ji bîra kiribe û tê bibe dawetê diya di kêfekê de wê bêje ew çi pizik li wecihê te. Kesî zilam rojekê ji roja ji pîrekê re ew çi pizik di wecihê te de. Yanî rast gelek cara em jin xwe bi xwe hevdû dixin. Belê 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 bes ev jî mixabin. Belê belê hêvîn. Ser me dimînî ku em em ê xwe rakên jî. Belê hêvîn. Hêvîn ez bi te re me dema dibêjin jinê ne jin jinê dixîne. Jin di bin wê deselatiya mêr de hevdû têşîne ji ber jêr dibê Xwedê nesîbê te bîne ew ew keçik Wê ew xortaya wê zilamekî 70 salî wê herê keçikê 14 salî bixwaze wê bidê nêdê ji bo ew keçik mezin nebe bi emir. Lê ew keçika ku mezin bû wê bê ew keçik mezin bûye yan ev keçik bî wela ez ez wê nayînim wê keçikê ji xwe bînim. Ji ber zor li ser zor ser wê keçikê bi xwe heyî dema ku Xwedê lawikê bidê te li ber guhê wê yê dixwaze zilamê xwe razî bike. Ji ber dixwaze ku civaka civaka me civaka me a. Ji kûrî em dikarin bêjin êdê em dixwazin ku tim em van zilama em razî bikin. Ji ber wilo em em hevdû jî em em têşîn dema me hevdû têşîn jî ew jî tişta heye ku em hevdû têşînin ji ber em di hundirû de ne. Em dernakevin. Em wek zilam zilam dema derkeve saet di duê bi şevê bi wê derkeve bêhna xwe derxîne. Li kolana bigere, li cehda ji xwe re bigere pênc deqa vegere bêhna wî derkeve. Lê ême em di hundirû dimînin. Em zaroka xwe dî dikin, em ê xwarinê çêkin, em ê herin dewama û em ê vegerin û em ê kul û derdê zilam jî hilîn û gotina zilam jî ke divê tu wî razî bike, divê tu xwarina bi gor dilê wî çêke û tu li ber hemû karê wî jî di hundirû de tu rabe, divê tu wî bi cî bikin. Tu wî bi cî neke ji te ne razî be. Ê divê tu wî ji xwe razî bike ji ber wilo ev gişt dibe wek dextekî nefsî li ser jinê ew jin kar wê hevdû biêşîne. Belê Hewas Mehmûd, mamoste Hewas Mehmûd destê we xweş be. Ez silavê xwe ji we re dişînim û gelek spas ji bo we, gelek spas ji bo te jî û ji bo guhdana te îro ku gotin me re jî mamoste Hewas Mehmûd. Belê hêvîn em ê bên ser komela komkar. Gelo we çi karîbû ji miletê Kurd li Almanya hûn bikin wek komela komkar? Dikarî ji me re bidê xuyanî? Berê. Rastî berî çar sal bû ez bawer dikim camêrin hatin cem me û Em bi hevdu rûniştin, gotin bayî komela me bibe serokkomar wilo. Em çûn gelekî kêfa hat rêzê bû ji min re yanî gelekî xweş bû wexta ku ew hatin yanî ji min ew hatin wa xwest yanî. Û em çend heb ji Efrînê ne, çend heb ji Kobanê ne yanî ji Rojava ne. Jî û ji bakur camê re gelekî baş in. Komele aneka li bi me re yanî çi civata me çêbibe, civînik me çêbibe, kêfek bi, şahîk bi em lê rûdinên gelekî çalakî me lê çêkirin. Par me bi rastî yanî got dora me serî belkî got min mezin nekirana û belkî dest negirtana min nikarîbû ev tişta ez ji kê bikira me li gor ê dora min gotin em ê yekem li çolê çêkir me di Newroz li çolê çêkirin û me cejna karkira jî çêkir. Me hezirgê xwe bûn lê mixabin ev korona hat karê me giş sekinand. Em hêvî dikin ku hêdî hêdî xelas bibe û dîsa em vegerin karê xwe û dîsa jî em wek her Kurd û Komela Komkar wek min ji wer jî got berê jî kê vekirî ji we re ji rastî camê re texsîr nakin û gotin yanî Ay komele ji wer vekirî kingî we xwest hûn karin lê rûnên komela komkar li vê derkê beşek biçûk e, cîkî biçûk e, a mezin li kolê ne awaya. Lê ev jî kê ne xerab e, gelekî bêhna me lê derdikeve, gelek civat lê çêdibe, em carê serê mehê di mehê carek vê lê çêdikin, em dirin lê rûdinên, di sê hunermend tên, civat çêdibe a zaroka, a xorta, a keçika. Yanî ji heme kesar e. Muzîkê fê wa fêrî muzîkê dikin yanî ger rojê bê wê çêtir bibe. Helbet hêvîn tu li gorî vî barî bû ta ku git bû berpirsa vê komelê. Ez dibêjim gelekê çalakî bi rêveberiya te bûn di vê komelê de çalakiya Newrozê, çalakiyê Roja Cîhanî ya Jinê û gelek çalakiyên din bi rêveberiya te bûne û helbet li gorî vî barî bû ta ku git bû berpirsa vê komelê. Belê mamoste Ferhad Dirêî jina Kurd ji mêj ve roleke cuda û ber bi çav di Rojhilata Navîn de dilîze û jina Kurd di Ewropayê de îro îro nû îro nemûneye ji jina jina hundirê welat re. Belê rast e mamoste Ferhad gelekî spas ji bo vê gotina te xweş. Gelekî spas. Belê jina Kurd gelekî rola xwe lîst ji piştî şoreşa Sûrî me dît ku gelek komele û gelek rêxistin ava kirin û xwe bi rêxistin xist ji ber ev derfet li pêşiya wê vebû dema derfet li pêşiya jina Kurd vebe jina Kurd kar gelek rolan de kar gelek awayan de rola xwe bilîze. Ji ber ku civaka me Kurdî em bînin rastiyê civakeke pêşketî û civakekî vekirî ye û rolê dide jinê bes em dixwazin ku em nabêjin civaka me bi tevahî wilo ye lê gelekê ji civakê wek Caşiyar got pêş ketine di dema bi taybet dema piştî şoreşê belkî destpêka şoreşê destdirêjaya rejîmê li ser jinê hebû me nikarîbû hewl dabaya û jinê nikarîbû rola xwe bilîstaya bi rengekî azad wek gogê piştî şoreşê gogê ev derfet jê hat dîtin. Em dibînin ku bû berpirsa komela rêxistin ava kirin, komela ava kirin di warê siyasî de me dît rola wê heye di hemû warên jiyanê de me rola jinê dît. Û em hêviya serkeftinê ji jinê dixwazin ku di pêşrojê de bêhtir ew karibin rola xwe bilîzin. Belê Caşiyar, tu wek te destpêka karê xwe, destpêka nivîsandinê te wek te got te nexwendibû lê te dest xwendina kurdî kir dema te dest pê kir. Bi rastî dema ku em bibînin jinekî wek te bi dest xwendina kurdî, bi nivîsandinê kurdî bike cihekî xweşî û cihê serfiraziyê yê li ba me ku em jinê xwe di van rengan bibînin ku te xwe çekdar kir bi zimanê xwe. Belê gelo Caşiyar çi daxwaza te bû dema ku te bi zimanê xwe nivîsand, dema ku te xwe fêrî zimanê xwe yê kurdî kir? Daxwaza min yanî evaya ne minetî ke em xwe bielimîn zimanê dayika xwe. Ewel zimanê me yê, nasnama me yê em li dinyayê tevî pê tên naskirin. Çi miletê heyî bi zimanê dayika xwe tê naskirin. Em wek Kurd jî divê yanî taybet ez bêjim jî Çi merovê Kurd heyî divê xwe fêrî zimanê dayika xwe bike. Yanî şerm ji me re ku em nizanibin zimanê dayika xwe. Ev min defeek bû yanî bi erebî we got merov bêje ev min hişt min dixwest yanî ez xwe fêrî zimanê dayikê bikim. Û gelek me dixwest em xelk yanî miletê xwe jî Cîlê nû me mana perwerde kir ser zimanê kurdî, me civat çêdikirin, civat me bi rastî li ew deh salê li Qamişlo me gelekî civat çêdikirin ji jina re, ji xort û keçên nû hatî re me de'm wek civatê de'm nefsî me ji wan re çêdikirin, me me'red çêdikirin, me'redê Sûrî ê filklorî yanî dikare bêje yanî di nav civaka xwe de yanî çi pêwista ê derdora me hebû me pêk danî. Tiştê ji destê me derdiket. Taban em tewî me kar dikir. Kesî dema me nedikir, kesî nedigot wer wilo bikin heme efkarê me bûn, em bûn, hevalê me bûn. Ê derdora me bûn yanî tiştê ji dest me derdiket me dikir. Heta mesela sewra Sûrî çêbû. Mesela sewra Sûrî çêbû berê wê me li wê de jî komelak ava kir wek Cemîya Şawişka. Ew em ji muessesînê wê bûn me me çêkir me û çend hevalê xwe. Heta ana berdewam e yanî. Piştî em hatin Yanî em neçar bûn em ji Qamişlo derketin ji bo zarokê xwe ji rewşa nexweş bû em derketin em hatin em li Hewlêrê bi cî bûne û li vir jî em karê xwe berdewam dikin û em ketin nav dîs rêxistinê jina û em me xwe nêzîk kir û çalakî çi çalakiyê hebû li Hewlêrê em di nav wan de bûn û a heta ana jî em di nav Civaka sivîl de ne a Kurdistanî û em karê xwe berdewam dikin û me karîbû li vê de jî rêxistina a kezî ava bikin û em karê xwe berdewam bikin û me dîs ji jina re kar kir û heta mesela ev korona derket piçkî karê me rawestiyayî bes ji hemû alî. Me de'm nefsî dikir, me civatê me textor tanîn, me civat ji jinar çêdikirin, bi taybet jinê me nî ê ê penaber. Û me her riya rast û nû hûn li welat hûn ne li welatê xwe ne, hûn li vir mêvan in, rokê ji roja hûn ê vegerin û bera kej me aciz nebe û em diçûn em diçûn kampa jî me civat çêdikirin çend carî yanî Bes wek ana ez bêjim wela min de'm de'ma madî min dayî penabera û min xel pê rakirine û malbat pê rakirine wela min ev nekiriye. Bes tiştê cuhdê ku me kiriye me karîbû bi gotin bi gotina me civat ji wan re çêdikirin me digot ev riya baş e ev aya ne baş e ev zarokê xwe miqatim wek mesela zewac qasîrat. Ew gelekî me civat çêkirin. Yanî wek ana em civaka sivîl a Kurdistanî me wextê penaberê me ê hatin kampa Berdereş me çend yanî tiştê ji dest me derket wek di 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 siyarê mezin me tije xirat kirin birin ji wan re ji aliyê em çûn bi ê textora re dema wan me kir wan jî derman birin û textor birin yanî tiştê ji dest me tê em texsîr nakin ji bo miletê xwe. Belê, saeta we xweş Caşiyar. Caşiyar em karin bêhnvedanekê bi helbestek te em bidin temaşewana te helbestekê xwe bixwîn û lo hestin xweş tê de bin. Ket amade be. Ez hazir im. Belê, Îsa Hesaf êvar baş hûn serkeftî bin. Bawer bawermendên pêwîst kesek kesek bi navê xwe bê naskirin ne bi ne bi diya filan û bêvan na nemaze jinek helbestvan li gel silav û rêz. Gelek silav û rêz ji bo te jî mamoste Îsa Hesaf. Ez bêjim destpêkê di me navê hevala xwe Caşiyar got. Me got Hemdiya Mele Smaîl tê naskirin bi navê Caşiyar Nêrgiz. Bi vî navî tê naskirin nivîsandinê wê bi vî navî ne û rûpela wê Facebookê vî navî ne. Bibûre min ji ber te bi Caşiyar min bersiv da. Fermo bi Caşiyar. Fermo Belê fermo. Ev helbestaya jî taybetî wê heye. Belê. Gelekî bi xêr mamoste Hûngir Osman Sebrî êvara te jî bi xêr. Fermo bi Caşiyar em te xwe dikin. Warê min. Ez çûme warê bavê gala min dî kavilek xerabe û vala. Gund û bajar bêdeng bûn min kes nedî li ber sîka dîwara. Nehate guhê min ji xeyrî dengê qebeqeba kewa reben, şalûl û bilbila li ser dara. Qaz û qulinga hêlînê xwe li ser çêkiribûn, nerîna min dikir hewara. Kal û pîrê me westiya bûn. Çavê wan mabû li riya peya û siwara. Ereba pezê xwe berdabû gund, tew wan ji xwe re kiribû bihara. Ez çi bikim? Dil û cegerê min dişewite li ser cî û wara. Lê tiştek ji destê min dernayê, hêsir ji çavê min têne xwara, hêsir ji çavê min têne xwara. Spas. Gelekî spas Caşiyar ji bo te û hestê te. Tu wek jinek Kurd got destpêkê te xwe fêrî zimanê xwe yê dayikê kir û tu zimanê xwe yê dayikê em serkeftinê ji te re dixwazin bêhtir di pêşrojê de got em wilo berhemên we bibînin, berhemên we her du her du jinên Kurd her du guhdana we taybet bi zimanê dayikê bû. Belê Hêvîn tu wek berpirsa komela komkar dikare hinekî ser komela komkar biaxive kîjan salê çêbû, armancê we çi bûn ji vê avakirina vê komelê? Komela Kurdî bi rastî em dema ku em dibînin navê komelê Kurdî li bajarên wek Elmanya wek welatên Ewropayê cih kêfxweşiyê ye ku em dibînin rola Kurda di hemû deveran de heye. Em kêşa miletê xwe ji bîr nakin ku em dirin ku em navê Kurdayetiyê li ber van welata jî em hildidin. Dikare hinekî ji me re ser komela komkar biaxive. Xêr necah. Xwişka Esra Ser çava necah. Ev komela komkar Kurdê Perçê Kurdistan 53 sala de ev komele heye. Li Kolênê dest pê kiribûn beşek jê aneka li heyî belkî jikeyek heye karê na gelekî birêk û pêk e ji Kurda re dike mixabin rasar hinekî em ji xwe rûniştin wilo gelek spasî kirin min ji Kesûlo mam ecêb mayî got Çima yanî spasiyê dikin ku bi rastî ku bi sê çar salê wexta hûn hatine nav me, me kurdiya xwe bêhtir em fêrî kurdiya xwe bêhtir bûn. Yanî fêde bû ji me re jî û ji wan re jî gotin ku yanî bi rastî jî camêra xilîne û hatin vê derkê jî ê ku bi me re bûn yanî em bi komela me em vay kurdî diştexilin û kurdî başî diştexilin. Û konê ji war vekim ez bêjim ka rabin komelê hezir bibên komelê di cî di camê ra dirin ser çavên Wahîd ser çavên Rêzan dirin komelê hazir dikin û bi kêfxweşî ku bi dilmezinbûnekî gelekî jî ke yanî bi dilekî gelekî mezin tî alîkariya wa gelekî ser me heye. Çi kaxet bin, çi tişt bin alîkariya me dikin ew heta dikin bêyî gojmer jî bêjin yanî ku bidayî me welqasa dayî hevdû datînin alîkî bê dişînin. Vê derkê yanî ra texsîr nakin. Ew jî bi me kêfxweş in û em jî bin Kurdê me yanî min ji dora xwe got dibêjin ka çima cîk tune gom herin lê rûnên baş vay komele vekirî werin kerem bikin. Tê bibîne roja go bibe roja komelê gem bên ka yela kerem bikin werin te nerî evê bê wela ez wilo nikarim evê bê wilo ez nikarim yanî mehnena ji xwe derdixînin mehnenên anha bera ev çika korona herî îşallah tiştin gelek gelek tiştin me hazir kirine lê mixabin yanî em manî sekinî û dijî bi me re bû camêrna wê em ê bi hevdûr biaxivîyan gotin komela komkar ne kurd e em were naştexilin ez derketim ne kurd jî. Ser karê xwe. Normal e xem nake em carna çê dibin. Hûn ê wê rojê ku bên yanî wê dîsa jî ez bi navê Komela Komkar ji we re dibêjim vane em li Duisburgê jî û em li Kolênê jî alîkarî ji we re lazim bi bi komelê bi bi çi bi hûn karin telîfonê bikin hem bizirin ji alîkariya miletê Kurd re. Saet xweş. Belê. Belê hevala me Necah Hîvo dibêje ez gelekî kêfxweş im û vê ez van rû û van kesayetiyê jina jinên Kurd dibînim ku ev rola wan yê a û li xuyanî heye. Em jî kêfxweş in bi te hevala me Necah. Em bi hêvî ne ku rokê te jî bibe mêvanê bernameya me. Ji ber bernama me rûpelên jiyanê li ser jinê ye û em hêvî dikin ku te jî bibe mêvana me. Di van rojên bê de ew tu di programê me de yê bi xwe gom te bikin mêvan. Di rojên bê de em ê karibin danûstandin bi gelek jinan re bikin em hêviya wilo dixwazin. Saet xweş Hêvîn. Hêvîn dikare helbestek xwe ji me re bêje em dixwazin ku hinekî em em xweşiyê têxin civaka xwe de, rûniştina xwe de. Vê civatê de got helbestek xwe dikare ji me re bêje û em dîsê li wan hestê te em guhdarî bikin. Ê ma ana ti keniya zê helbestek xwe bêjin tê Ew divê karê me Kurda ev e. Karê me Kurda ev e. Xebat û kêf û şer e. Belê em ê bikenin jî û em ê em ê hinekî mijûl jî bibin. Belê. Helbesta ku aneka jî ez bêjim cardî ez di nexweşxaneyê de bûm, cardî zarokê min her yek li malekê mabûn û min çavê xwe ji emeliyatê vekir. Ez hîna ne gelekî ser hişê xwe bûm. Hevala min a Kurd ji a Tirk re gotibû çîroka min dixwestin dilê min xweş bikin. Spas Bavê Azer. Ji min re digot te kêf kiriye. Eva Tirk ji dibêjim kirasek zipî li min giş xwînî yanî ka min çi kêf kiriye wer kêf kiriye wana wilo dikir ji bo kêfa min bînin yanî vay tu ji emeliye xelas bû. Belê. Min dikir nedikir ez aciz bûm. Çavê min li bendî rê bû kengî zarokê min bên ji bo dilê wa tê kevcî digiva ez rabûm û çavê min riya xwediye tê dîsa jî hevalê min cê xwediya girtin negelekî lê dost û heval jî li dora me rû hebin baş e. Spas Neca. Wexta ser hiş deftera min werî ji bo ez kerbê xwe dîsa serê deftera xwe derxînim eva jina han rûniştî ji min re dibêje te kêf kirî ku kêf dike. Ez dixwazim ez wê hilbirxînim. Belê. Hêvîn pirsek jî hatibû ji mamostayekî got got gelo helbestê te bûne stran? Di doz Hêr Cemîl stran e. Problemek min çêbû bi helbestê, min helbestek danî ji bo Şêx Meşûqê Xeznewî. Pêşî çîroka xwe ez datînim çilo mû şevdû kir û mirehela xwe bikevê dê. Min ji camêrekî re got ez naxwazim navê wî nabêjim lê ew xwe nas dike. Got ez ê a perçê pêşî bêjim bes ez perçê newêrim bêjim min got natê ya tê gişî bêjî ya tu nabêje. Xwe nesekinîm rastî ez bêjim yanî kêmayî ji min ne. Dengê dengê hevala me. Caşya ka tu bi hinekî biaxiv helbestekê bêj. Xem nake em ê berê bidin Caşya heta helbesta xwe bîne belê belê hêvîn heta helbesta xwe bîne em ê berê xwe bidin Caşyar Caşyar tu di hêzê Caşyar hinekî biaxive helbest Em em heta helbesta xwe Ez bendî te disekinim ez naxwazim ez dengê te qut bikim. Me xwest got helbesta xwe bêje ta helbesta xwe bibîne em ê li cem Caşyar bin bera Caşyar hinekî mê Caşyar helbesta xwe dijmir digot te kêf kiriye. Min jê re got li nandî yanî ena letî xeleqtul buka. Min girî afirandiye. Li min nener got dilşad im min girî afirandiye kirasê spî bi gul ne gul in gemarî ye. Evîna dayika min guhê min qulkirî ye û ji zorwesta evîna min guhar ji zorwest ji Nizanim deng. Belê înterneta te çûyê, înterneta te çûyê yan hêvîn dikeve wê wê hestên xwe ê bi êş di di helbestê xwe de Ew êşa ku tê de mabû hêvîn dikeve wê wê tê di mijûl bi bêhtir bi helbestê xwe. Belê. Bes dengê ê qut dibe û deng wext dire û dengê wê na nagê me. Belê. Belê Hêvîn tê tê helbesta xwe berdewam bike yan bêhna xwe tê veke em bigihên cem ca şiyar. Hêvîn hinkî bêhnvedanekê lê bidin te tu gelekî di ji hestekî gelekî bi êş helbestê xwe nivîsandî ji ber wilo pê gelekî mijûl dibe û gelekî goman dibe dema dikeve hundirê helbestê xwe û helbestê xwe dibêje ew bandorê li ser li ser canê wê dike ji ber wilo em dibînin ji destpêkê dijî dema xwest helbestê xwe bêje me dît gog kela girî dikeve qirka wê dihin wê dibe û tîne belê caşiyar em ê herin cem caşiyar caşiyar tu wek di hêze civaka sivîl ya Kurdistanî de ku gelek rêxistinên civaka sivîl û din baskê wê dikar dikin. Tu wek jinek di hundirê wê wê hêzê de Qîwa Mujtema Medenî li Kurdistanê ku dikar dike. Bi rastî rêxistina me jî wek rêxistina jinên Kurdê Azad em jî di hundirê Qîwa Mujtema Medenî de ne hêzên civaka sivîl ya Kurdistanî. Belê Caşiyar, we çi karîbû ji miletê Kurd li Kurdistana Rojava hûn bikin di di vê di vê hêza civaka sivîl de? Gelo we karîbûn hûn hûn dengê Kurd Kurdên me yî Rojava bigihînin netewayek bû yan hûn bigihînin rêxistinên navdewletî? Belê. Yanî ana odak li li Hewlêrê hatiye avakirin. Dengê me wek civaka sivîl em hemid êş û azarê miletê xwe di vê riya han gihînin yanî vê Cinêvê û ê Neteweyê Yekbûyî û heta li Rojava jî hevalê me hene kar dikin û di hemi Tiştê ku di nav milet çêdibin digînin vê xurfahanê û vê ev xurfaha jî dengê me digîne wan berpirsiyara. Û taybet yanî em mesela Quwa Mujtema Medenî di aliyê perwerdê mamostê me hene gelekî xidmetê ji van Ji tîcahê van tilaba van perwerda ku ku ji bo penabera dibe gelek mamostê me hene yanî di bin xidmetê de ne û ya ma yanî feqîra ewî şixulîn. Me karîbû yanî Semînara li dar xînin, em xelkê bicivînin, em nerîna xwe bigînin, nerîna wan bigînin. Yanî di vî warî de me gelekî kar kiriye û heta ana jî karê me berdewam e û çi ji me ji me bê em ê ji miletê xwe re bikin yanî. Û heta em xwe digînin di hêza siyasî û em yanî wek Quwa Mujtema Medenî em xêrê û xweşiyê ji miletê xwe re dixwazin û em selametiyê û aramiyê ji miletê xwe re dixwazin û di navbera hêzê siyasî de gelek nerînê me hene, çûn û hatinê me hene û yanî em di vê jî di berpirsiyar. Belê. Ca şiyar hûn li Kurdistanê ne û gelek rêxistinên navdewletî li Kurdistanê hene. We nikarîbû hûn bizanin ku guhdana wan rêxistinan jî bi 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 penaberan heye. Hûn wek hêza hêzê civaka sivîlî Kurdistanê hûn we hewl neda ku hûn danûstandinê bi van rêxistinan re bikin. Yan we nikarîbû projeyan hûn hûn bişînin ji rêxistinên navdewletî re ku karibin alîkar bin bi we re û hûn karibin tiştekî bikin ji penaberê ê li Kurdistanê, penaberê me yê Kurdistana Rojava ku îro li Kurdistanê di kampa rûdinê. Me gelek hewl da û me gelekî jî proje qedimandin ji wan re û me em çûne ji ba xwe yanî em çûne wana alîkariya me nekirî. Em çiqa proja didin wan li me venagerînin. Bes em dengê xwe digînin wana û em ji ba xwe tewî em dirin ba penabera. Em tiştê ji dest me derdikevî yanî kes dema me nake ku em karibin tişkî ji miletê xwe re bikin. Bes projeyê me hene û em digînin wan û em dengê miletê xwe jî digînin wan bes mixabin li me venagerîn. Hûn digê rêxistinê ê wê derkê û rêxistinên guhdana UN li wê derkê ne gelek rêxistin li wê derkê ne navdewletî. Erê wala erê em gelek carî çûne û me yanî çalakî li dar xistine û vê riya hanê de bo. Mafê mirova ji bo sivîla ji bo penabera yanî gelek me hewl dayî û hîn jî em dikin yanî me dev karê me nerawestiyayî. Ji bo korona vê fetrê hemû kar hatî rawestandin. Belê belê rast e. Belê rast e korona tade gelek li çalakiya kiriyê ku em manê çalakiyê me jî kê ser online ku em danûstandinê dikin. Her bijî ji were bi rastî em em mutabaa karê we dikin em em dibînin gavên we giring hene di ber civaka sivîl de û di ber miletê we wê derkê de û tiştê ji destê we tê hûn hewl didin hûn hûn pêk tînin. Wek mixabin belkî me jî. Yanî wek rêxistina me a kezî jî taybet ji bo jina, jinê me nî Rojava. Yanî em karin bêjin ino em xwe digînin wan jina li zarokê xwe xwedî derkevin, perwerdeyê wana nesekinînin, karê dest meselen, karê desta tiştê wek bi erebî bi emal yedewî hemû tiştî wek xiyata, wek kofêra, wek van tiştê wilo em jinê xwe fêr dikin ji bo musaeda alîkariya malbata xwe jî bikin, alîkariya zarokê xwe jî bikin. Di rojê tengayê di rojê ku kar tune bi, şixul tune bi, karê desta bikin û ji xwe re pera bistînin pê debara mala xwe û jiyana zarokê xwe pê. Belê ev karê we wek rêxistina civaka sivîl di ber Kurdê me penaber. Pirsek hat ji Mihemed Can got dibêje kengî دما كنجي متى موعد الحلقة الثانية من هذا البرنامج هر شمي أمي بورا بن دما كاجمير ساعة كاجمير حفت دما أوروبا أمي بورا بن بلي جاشيار وك وك رخصنا كزي يا جنين كرد وek yanî tiştê ku ana te gotin di çalakiyan de û karibûn van tişta ji penabera bikin dikare yanî hinekî din tu ji me re biaxive ku we karibû û çi gava bavêjin wek rêxistin ji dema ku hatî damezrandin li Kurdistanê ê ta roja îro ê hûn di nav penabera de ne hûn bêhtir bi êş û azerê wan zanin hûn bêhtir astengiyên wan nas dikin. Bi rastî ana wek mesela penaber pirê wan erê li kampan e bes pirê wan jî li hundirê bajêr in. Yanî zarokê wan ji xwe re dişixulin, karê xwe dikin yanî bende bende musaeda namînin. Bes wek me rêxistina kezî wek ana dîsim min got Kesik dema me nake em tewî kar dikin. Em xwe xwe radikin. Yani heta cê me jî tune, ofîsa me tune. Me ruxsat derxistiyê ev sê çar salê me em hewl didin ku em ji xwe re ofîsekê, mektebkê vekin ku em karibin bêtir alîkariya van penabera bikin, van jinan bikin. Bes ofîs tune. Karê me li mala çêdim. Mesela ez ê li mala xwe civatê xwe çêkim, ez ê textorkî bînim, ez ê jina bicivînim ji bo pirsê xwe bikin, ji bo raçêta binivîsin herin ji xwe re dermana bikirin. Meselen ez ê de'm nefsî, ez ê mamosta bînim, ez ê de'ma nefsî bidim wana. Ez yanî li mala min pirê cara ez li mala xwe çêdikim. Meselen hevalên min henin feqîra dibê werin cem me bes Yani belkî ne wek yani ew min defa cem wana tineyî. Yani em em xwe bi xwe radikin. Wek mişter got gava gi kesik pişta me ro negire alîkariya me neke em jî nikarin bidin. Yani em nikarin heta ji me bê em em hewl didin bes em gava ji destê me dernekeve bera yani gazin jî ji me nabe. Yani heta ji me tê em dikin bes bixabin yani kes alîkariya me nake. Ê me ez dibê çi ez dibê gava ofîsa me heba hema welew me ji xwe ev jinana fêrî xiyata bikirina menê fêrî sûf bikirina menê fêrî tetrîzê ev hemû tişt tiştê ku karîbûn debara jiyana xwe pê bikin. Bes ofîs jî tune yê, bi rastî karê me gelekî teng e û em zehmetiyê dikişînin. Belê bi ser van zehmetiyê gotê dibêjî jî herî karê we berdewam e û herî hûn serkeftî ne. Bi rastî got dê alîkariya navdewletî tune be, dama navdewletî tune be, digel projeyên got dê bên em dibînin gelek navên hene û dibêjin navên wehmî ne. Nav tune ne, bi nav tenê projeya dibin didin rêxistinên navdewletî û em dînin ku alîkariyên mezin ji wan tên û ne li gor wê alîkariyê ne. Lê ev rêxistinên ku ava bûne û xwedî ked in. Xwedî kar û xebat in dema ku gê proje ji war neyê bi rastî karê we çi qasî hindik bijî lê wê himber wî karekî mezin be. Ji ber ev ê ku li ser proje tenê ku kar bikin dema proje bisekinin wê ew jî bê sekinandin. Lê em wek lê wek rêxistinên ku gê kar kirine bi keda xwe û bi kar û xebata xwe û û dibêje wek dibê tewîne evana wê berdewam bimînin û em hêviya serkeftinê ji we dixwazin di karê we de di ber jinê de û di ber kêşa miletê Kurd de. Belê hêvîn ez ê bên ba te piçkî bêhna te fire bûye ez dibêjim ana. Ez karim pirsekê ji te bikim hevjînê te Kenan Şêxo xwedî kultur bû. Belê. Belê bêhna tenkê vebûyî. Xwedî kultur bû helbet hunermend bû kulturê wî na hebû. Gelo we çi karî bû hûn we karî bû bixebitin ber vî kulturê wî de û ber vî turasê wî ku hûn jê re tiştekî bikin? Ê bi Xwedê li malna jî carna stirayî kasetê vîdeo li ba min hene. Li cê ku li televîzyonê jî çi programê ku pêşkêş kirî li cem me hene stranê ku gi stirayî giş li cem me hene. Kasetê wî na ê ku min Xwe anîbûn ê heta wexta çûnayîna li vir jî û li Qamişlo jî li cem min e lê bi rastî yanî ez tenê bûm wê çaxê kesî pirs nekir, kesî qal nekir û ana nih îca ez dest pê dikim heta tembûra wî min li cem camêr nahişt min got zarokên hûr in tirsim bişkînin ya wilo. Ana nih îsal zarokê min gotin xelas îca em ê tiştê bavê xwe bidin hevdu û ji nû pirê îca wê kasetê bavê xwe ew ê hezir bikin û û tembûra wî ji wê nih bînin malê û yanî tiştê ku ji me hat ku ez li wan qate bim û ez wa biparêzim ku xera nebin ku neşkin ku winda nebin. Ez hêvî dikim ku zarokê min îca ana dest pê bikin û îca rajin tiştê bavê xwe û daxin stranê na daxin û tiştê wî nî ku winda li înternêta bi ser kasêta bi bê çilo û wê ew ê çêkin. Wekî din min tiştek nekir û kes jî nehatine ku ka min jî nebû. Ew hûn ê di ji nav pêş rojê dê hûn ê guhdan bikin tiştê wina hûn ê bidin hev hûn ê ser bixebitin. Li cem min in ez ê ji nû re îca bidim zarokê xwe û Yanî ê ku bixwestî ne got min jî ji kesî nexwest. Belê. Belê hêvîn em dixwazin herê em ê bêjin dikarî helbestek xwe ji me re bêje bêhn vedan ba te hey bêhna te hinkî vebûye te helbestekî xwe bêje Dibêna te babo bin dixwazin helbestekî te guhdarî bikin û helbestekî ca şer guhdarî bikin berî ku em bername xwe bi dawî bikin. Ez hêvî dikim wê çêtir bi wê goyatî ya caşiyar hûn helbest xwe bêjin ji xwe caşiyar hindik gelek hindik helbest gotin. Kam yekê caşiyar guhdar bikin û caşiyar me guhdar bikin ji bo em dûrê bernamê xwe em bi dawî bînin. Baş. Ev helbest jî ser welat. Evîna welat. Ez rûniştim li ser lat û zinara, min erîbû li van deşt û newala. Dengek hate min bi axîn û hewara. Min dît gulek bû li bin kevira û li ber dara. Ji min re got wê gulê ez gulek bûm lê wan ez kirim çara. Hêviya min ji we hey gelî dost û hevala, ke ew bêhna min î xweş ti car nerevala. Devera payîza me bibe buhara, neweşin pel û gulê li ser dara. Miletê min nemîne li ber dîwara, welatê min xelas kin ji bin zulm û zora hezarê sala, welatê min xelas kin ji bin zulm û zora hezarê sala. Saet xweş Caşiyar, saet xweş gelekî spas ji bo te û hestê te, saet xweş Hêvîn. Hêvîn me îro te xemgîn jî kir gimehnekî jiyana te tev da bi rastî jiyana te got tev êş û azir bûn hêviya kêfxweşiyê ji te di pêşrojê de û hêviya serkeftinê ji we her ware. Sax be. Ez ez spasiya hêvî dikim û saeta yê xwe ji bo zarokê xwe mezin kir heta vê astê û karîbû. Ez silav û rêzê min ji te re hêvî û ez serkeftinê ji te re dixwazim ji te û zarokê te re û malbata te re. Belê em em jî em spasiya we dikin û em kêfxweş bûn ku îro di jinên rewşenbîr bi me re bûn bi helbestê bi zimanê xwe yê dayikê dinivîsînin û her du jî tiştê wa dicivîn û hevbeş dikin her du jî berpirsê komelan e berpirsa ku rêxistina Kezî Caşiyar ya jinên Kurd û rêxist berpirsa komela Komkar ya Kurdî li Duisburgê hevala me Hêvîn Hiso em gelekî kêfxweş bûn ku îro hûn bi me re bûn. Belê temaşevanên hêja bi navê Yekîtiya Geştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em em spasiya we jî dikin ku we li me temaşe we li me temaşe kir û bi me re man ta ku em me hinekî jiyana her du jina da xuyanî û me hinkî roniya bê ser wan û em hêvî dikin ku rojên bên em karibin roniyê bidin li ser jiyana gelek jinan. Gelekî spas ji mêvanê me re, gelekî spas ji guhdana temaşevana re û giş bimînin di xêr û xweşiyê de û şeva we temama xweş. Şeva we xweş.